Navê te çi bû? Evîndar. Evîndar. Evîndar tu ji kurî? Ez ji Kobanê me. Wa. Tu ji Kobanê niha jî di kolanê bajarê Zirgan de dimeşî. Van dera diparêzî. Tiştek bo me bêjî Evîndar. Valla ez dibêjim serkeftin ya me ye. Em navê derê ne. Em diparêzin. Ama hal hazir de rastî berxwedaniyek me heye. Erê qas destê me jî tê destê me bîtir jî em diparêzin ve dere me. Berxwedaniyek me heye. Em berxwe didin û heta dawî em ê berxwe bidin. Bo gelê me mabe, bo zarokana mabe em ê şer bikin. Heta dawiyê jî em ê şer bikin û serkeftin em dibin ya me ye. Serkeftin nabe ya dijmin ti carî. Me xwe serkeftinê de kilît kiriye. Bûne wê jî em em ê şer bikin heta dawiyê de jî em ê şer bikin. Belê Evîndar te got ez ji Kobanê me. Îro jî roja yekê Mijdarê ye ango roja Kobanê a cîhanê ye. Ji bo vê rojê tu çi dibêjî? Rast e îro yekê Mijdarê roja Kobanê cîhanê ye. Çawa ku 2014 de şerê Kobanê de çawa çeteyên DAIŞ'ê ya girêdayî dewleta Tirk têk çûn, çawa wir de derbekî pir mezin xwarin, em ê di vir de jî wekî jinekê, wekî şervanekê YPJ em ê di vir de jî em ê wana tune bikine û em ê him çeteyên DAIŞ'ê tune bikin him jî dewleta Tirk û a niha hovîtiya xwe ser gelê me didê meşandin ser me didê meşandin em ê tune bikine wana. Û ji bo vê rojê jî ez hemû gelê xwe pîroz dikim vê rojê de. Rojekî pir girîng e ji bona me jî. Çawa şerê Koban de têk çûn em ê vê derê de jî tunebûna wan em ê Eşkere bikine em ê ber xwe bidine û em ê wana tune bikine û em gelê xwe re dibêjin jî bira gelê me hîç xema nexe em vê derê ne em vê derê ne em ê vê derê biparêzine em ê gelê xwe jî biparêzine hetanî ku em ser axa xwe jiyan dikin em ê ber xwe bidine me eniyê xwe de nivîsandiye berxwedan û serkeftin bûna vê jî ez vê rojê hemû gelê xwe pîroz dikim û ez sozekî didim gelê xwe û em va çeteyana û dewleta Tirk em ê têk bibine û em dibêjin serkeftin ya me ye heta dawiyê jî serkeftin ya me ye.